Bînerên hêja ez li dergeha sînorî ya Ebûl Asî li Tebqayê me. Dema ku rejîma El Esed hebû, ev dergeh nîvê wê di nav destê rêveberiya xweser de bû an ku Qesedê kontrol dikir û nîvê din jî di bin destê rejîma Be'sê de bû. Îca piştî hilweşandina rejîma El Esed ji bo ewlekarî û aramiya gelê li wê derê, Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê gav bi pêş de avêt û derbasî beşê din yê Ebûl Asî bû, her wekî Meskenê û Dêrhafir jî kete bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de ew ew li wê derê ji bo ewlekariya gelê li wê derê li wir ma. Niha û piştî ku çeteyên hikûmeta demkî ya Sûriyê êrîşên hovane bi ser wê derê de anîn, ji bo ewlekariya wê derê biryareke yekalî ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de hate girtin ku ew ê hêzê xwe ji Dêrhafir û Meskenê tenê vekişîne wê werin cihê xwe nî berê. Çawa ku berî dema rejîma El Esed hebû ew li Ebû Asî bûn, niha careke din wê Ebû Asî bisekinin û herêmên din jî wê êdî careke din têkevin bin destê rejîma ku niha birêve dibe an ku çeteyên hikûmeta demkî ya Sûriyê. Dixwazim vê jî zelal bikim bînerên hêja. Niha her kesê ku daxuyaniya Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê dît. Lê axaftin û daxuyaniya wî nayê wateya ku êdî Tebqa û Kobanê jî çete dikevênê. Gelek kesan li ser medya dîjîtal di riya şerê taybet re xwestin ku vê yekê parve bikin. Lê em li vir tekez dikin ku îro Hêzên Sûriya Demokrat Qesedê Bi biryareke yekalî û ji bo ewlekariya gelê herêmê xwe ji Dêrhefr û Meskenê tenê vekişandin, bajarên din weke xwe dimînin. Xala herî dawî ya di navbera her du aliyan de niha dergehê sînorî yê Ebû Asî ye.